Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, Hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernameyê me de bo rojekî nû. Em di baştirîn şev û rojên salê de ne. Roj ne mubarek in, şev ne pîroz in. Hesêb dibin meztirîn nîmeta Xwedê Teala li ser me, tevl û go nîmetên Xwedê Teala li ser me nayêne hesibandin. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ve în te'uddû nî'metellâhî lâ tuhsûhâ, înnellâhe legefûrun rehîm. Ev dehên talî di meha Remezana pîroz de hesêb dibin go navika meha Remezana pîroz. Ji ber go Xwedê Teala xulasa salê, navika salê heme xistiye meha Remezana pîroz de û navik û xulasa meha Remezana pîroz xistiye ev şev û ev rojên dehê di dawiya meha Remezana pîroz de û navika van deh roja jî Xwedê Teala xistiye wan rojên ferdî de, di van şevên dehên talî de ku belkî ku Xwedê Teala bike qismet û nesîb ku şeva Leyletul Qedr bê. Ev deh, ev rojên talî ji meha Remezana pîroz hesêb dibin pîroztirîn roj di meha Remezana pîroz de ku dest pê dike ji şeva 21ê meha Remezana pîroz û heta dawiya roja Remezanê. Bêhtirîn roj in ku Pêxember eleyhî selatû weselam tê de îbadet dikir, tê de xwe hazir dikir ku hazir be ji rehmetên Xwedê Teala, belkî ku ji qismetê wa bê şeva Leyletul Qedr, ewa ku xêra wê meztir e ji hezar heyvî. Roj û şevên dilovaniyê ne, şev û rojên ku Xwedê Teala gerdena ebdê xwe azad dike ji agirê cehnemê, Xirabiya herî mezin û musîbeta herî mezin ku ev roj ji kîsî me herên derbas bibin, bêyî ku em ji wan kesên ku bikevne bin dilovaniya Xwedê Teala de yan jî gerdena me azad bibe ji agirê cehnemê ku em ne ji wan kesa bin. Çawa ku bi tê bîra we, me hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam aniye ziman birî niha, wextê ku derketiye li ser minberê, Hezretê Cibraîl hatiye pêşwaziya wî kiriye, jê re gotiye ya Muhemmed, Be'ude we xesir ew kes dûr e ji rehmeta Xwedê Teala. Min gotiye kî ya Cibraîl? Gotiye men edreke Ramadan felem yuğfer lehu ew kesê ku meha Remezana pîroz li ser wî de werê û gunhê wî na tê de neyêne efûkirin fe min gotiye amîn. Fe ev meha Remezana pîroz ava kete dawiya xwe de ew kesê ku heta niha ev meha hay pîroz îstîxlal nekiriye Xwedê Teala fursetekî dî mezin ji me re dê diyarkirin Ev şev û ev deh rojên talî ku em tê de bibine ji wan kesên ku bikevne bin dilovaniya Xwedê Teala de ku em ji qismetê me bê ku şeva Leyletul Qedr em tê de îhya bikin, em ji wan kesa bin ku Xwedê Teala gerdena me azad bike ji agirê cehnemê. Bo vê yekê. Pêxember eleyhî selatû weselam di van deh rojên dawiya meha Remezana pîroz de bêhtir rojên ku îbadeta xwe tê de dikir. Çawa di hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji diya me Aîşe ku dibêjin Pêxember eleyhî selatû weselam me nedît yoxut me dîtiye wextê ku dehên talî ji meha Remezana pîroz derbas dibû digo şedde mî'zereh we ehya leyleh we eyqaza ehleh. Şedde mi'zereh bi kînayet e bi me'na cilê xwe diçikand, bi me'na ku ev însanê hana nema xew dikir û dirabû ku ev şeva hana heme bi taet û îbadetê re de derbas dikir û ehya leyleh ku şeva xwe jî heme derbas dikir bi limêja bi îbadete çawa di hedîsa sehîh de jî ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji diya me Aîşe ku dibêjê min nedîtiye ku pêxember silavê Xwedê li ser bin di şevekê de Qur'ana pîroz Tevayî xwendiye, yan jî di şevekê de rabûwe li mêj kiriye heta subihî, yan jî heyveke kamil rojî girtiye ille di meha Remezana pîroz de. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ev dehên talî dikete, dihate ser wa de, ev şevên hana heme bi îbadetê îhya dikirin. We eyqaza ehleh, Di hevalê xwe yan jî malbata xwe, zarokên malê hemî jî şiyar dikin ku rabin îstîxlala van dehên talî bikin bi îbadetê, bi xwendina Quranê, bi zikirê, bi limêje. Ji ber wê yekê di hedîsekî dî de sehîh Pêxember eleyhî selatû weselam. weselam çawa Îmamê Elî rîwayet dike dibê ku Pêxember aleyhî selatû weselam ev dehên talî dihat dirabû ew kesên malbata xwe hemî şiyar dikirin û di hedîsekî dî de hedîsa sehîh e Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ku Pêxember eleyhî selatû weselam diçû li dergehê mala zavayê xwe dixist Îmamê Elî û keça wî Fatîme û ji wan re digot Ela teqûmanî fetusellîyan ma hûn narabin limêja nakin Û di hedîsekî dî de ku Ummu Seleme pîreka Pêxembera Xwedê Teala jê razî bê di rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ev deh rojên talî di dawiya Remezanê ya pîroz li ser wa de dihat ne kes nebû ku bi kêrî rabûna şevê heba îlla ew na radikir ji bo xatirê ku bikeve bin wê dilovaniya Xwedê Teala de ku şeva xwe xerc bikin bi zikr û îbadet û limêjê û xwendina Qur'ana pîroz. Ji ber vê yekê xwişkê mî ezîz, birayê minî hêja, ji bo xatirê ku em ji wan kesên ku bikevine bin dilovaniya Xwedê Teala de û em van deh rojên mayî di meha Remezana pîroz de em îstixlal bikin, pêwîst e ku em çend tişta bikin. Ya yekem ku em bikin ji bo xatirê ku em bikevine bin dilovaniya Xwedê Teala de, ya yekem ku win li dilê xwe bixebitin, ya ewil ku dilê we paqij be di aliyê îbadetê de, Ku îxlasa Xwedê Teala tê de hebe, îbadeta we xalis bê ji wecihê Xwedê Teala re. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dê diyarkirin ku emrê Xwedê Teala li ser însana tevayî dinyayê de di tiştin, Wema umiru illa liya'budullaha, ku îbadeta Xwedê Teala bikin, ya di duwe ew îbadet jî illa liya'budullaha muxlisîne lehu'd-dîn, ew îbadet jî divê Îxlasa wê hebê. We îlla wextê ku mirov îbadetê jî bike yan jî karekî baş bike û ew îbadet û ew karê baş ne ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê, îxlas di dilê mirov, însan, de nebê, roja qiyametê wê bê ji wan kesên ku werê ku ji wan kesên muflis e, ewqa emelî wî baş ku li gorî dinyayê baş bû li ber hewayê diçe çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Weqedimna îla ma emilû min emelin Fece'elnâhu hebâ'en menthûra, Ew karê ku kirine bi rengî îbadetê ye ji we re tê xuyadkirin, lê ji ber ku ne xalis bû ji wecihê Xwedê Teala re, ji ber ku ew însanê hana ew kar dikir û dilî wî îxlas tê de nebû ji Xwedê Teala re, ewqa emelî wî na li ber ba çû. Tê bîra we jî ku hedîsekî dî jî me aniye ziman. Berî niha di van bernamê me de ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ewwelu men tuse'aru bihimun naru yewmel qiyameti thelath, Destpêka roja qiyametê agirê cehnemê ê ku sê kes in ê ku agir bi wana geş dibe, yek ji wana alim e, yek ji wana şehîd e, yek ji wana maldar e. Ê şehîd tê roja qiyametê Xwedê Teala jê sual dike, te çi kire ji vê mêrantiya gomda te, te çi kire ji vî canê gomda te? Dibê ya Rebbî Ew canê xwe min kire fîda ji bo xatirê wecihê te, ji bo xatirê dînê te, ji bo xatirê piştgirtiya mezlûma. Dibê Xwedê Teala jê re dibêje tu derewa dikî, te ew kar kir ji bo xatirê xelk ji te re bêjin çi mirovekî mêr e û xelkê li dinyayê got tişkî te li dev me nîne. Ê alim jî Xwedê Teala jê sual dike te çi kire ji vê zanebûn û vî ilmê ku min da te? Dibê ya Rebbî min riya rastiyê û heqîqetê şanî xelkê kir. Xwedê Teala jê re dibêje Te derewa dike, te ewqa kar kir, liyuqale anke alim, te ewqa kar kir ji bo xatirê ku xelk ji te re bêjin, maşallah ji Xwedê re çi mirovekî alim e, çi mirovekî belîg e, çi mirovekî fesîh e û xelkê li dinyayê ji bo te got tu gihiştî heqê xwe, tişkî te li dev me nîne. Ê maldar jî didê diyarkirin dibê ya Rebî, Min malê ku te da min, min hemi xerc kir di alîkariya feqîr û belengaza de. Xwedê Teala jê re dibêje tu derewa dikî, te ewqa kar kir ji bo xatirê ku xelk ji te re bêjin çi mirovekî merd e û xelkê li dinyayê bo te got tu gihayî heqê xwe, tişkî te li dev me nîne. Ev didê diyarkirin ku çawa emelê me, karê me, îbadeta me wextê ku îxlas tê de nebê, ne ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê, sift ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê, Fêda me tê de nîne. Ji ber vê yekê Îmamê Şafiî gotinekî wî gelekî xweş hebû digot, Xweska ku ev qa ilmê ku cem min heye ji xelkê re hatiba şirovekirin bêyî ku nisbeta wên li ba min heba, bêyî ku xelk zanîbe ku ev ilmê Şafiî ye, ji ber ku ez ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala didime diyarkirin. Ji bo vê yekê jî Xwedê Pêxember eleyhî selatû weselam çawa hedîsa sehîh Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebû Hureyra, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Înnellaha la yenzuru îla ecsamîkum we la îla suwerikum. suwerikum welakin yanzur ila qulubikum, Xwedê Teala li şiklê me meyze nake, li cismê me meyze nake, li laşê me meyze nake, Xwedê Teala meyze dike li wî dilê te, li wê îxlasa te, li wê nêta te. Eger nêta te ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê, ew emelê te wê ê qebûlkirin. Û eger emelê te ne ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê, roja qiyametê tê ê ku ew emelê te heme li ber ba çû û tu ji wan kesên muflis î. Hêvîdar in Xwedayê mezin ku ez û we em bibine ji wan kesên ku îxlas di dilê wan de hebe. Ji ber ku heta ku emelê me bê qebûlkirin cem Xwedê Teala du şertê xwe hene, yek jê divê emelê me emelekî qenc bê, emelekî paqij bê û emelê paqij ew emelê ku muwafiqê sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam ya di du we divê ew emelê me sift ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê, em ti şirîka ji Xwedê Xwedê Teala re di wê îbadeta xwe de nekin, em ne ji bo xatirê civakê bikin, em ne ji bo xatirê xelkê bikin, ez ne ji bo xatirê malbatê dikim, ez ne ji bo xatirê şêxa dikim, ez ne ji bo xatirê bavê xwe dikim. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz di dawiya sûretê Kehf va her du qeyda, va her du şerta didê diyarkirin ji bo xatirê qubûla emel. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Femen kane yercû liqa'a rabbih, ew kesê ku dixwaze herê huzûra Xwedê Teala, Şertê wê çi ne? Felyemel emelen salihen divê karekî baş bike, wela yuşrik biîbadeti rabbihî ehede û ew îbadeta wî nan jî ku salih e muwafiqê sunneta pêxember e, divê ku sift xalis be ji wecihê Xwedê Teala re xudanê wê îxlasê bê. Û dîroka eshabên pêxember silavê Xwedê li ser û selefê mey salih û ew ulemayê mey ku ehlê Xwedê bûn, Her tim jî terkîza we li ser îxlasê bû, ji ber ku meyze dikirin ku emelê te, îbadeta te bi tenê ne bes e ku te xilas bike, divê ku tu xudanê wî îxlasê bê. Ji ber vê yekê tê rîwayetkirin ku zilamek derbas bûye û de ku Bişrê Hafî, Bişrê Hafî jî yek ji wan ehlê Xwedê yî, xelkê teqwayê bû, xelkê îxlasê bû, Ji xwe re dua dikir, limêj dikir û ji xwe re dua dikir. Di limêja xwe dî di secdê de hawar dikire Xwedê Teala û ji xwe re digiriya û digot, Ya Rabbî gunhê min efû ke, Ya Rabbî min bike xelkê biheştê, Ya Rabbî min bixe xelk ji wan kesên got gerdena min azad ke ji agirê cehnemê. Ew zilam wextê ku duayê Bişrê Hafî kiriye, Giriyê wî hatiye. Wextê ku dengê giriyê wî na gihaye guhê Bişrê Hafî, Bişrê Hafî diayê xwe berdewam kiriye û dengê xwe dihildê dibêjê Ya Rabbî eger min zanîba ku ev zilamê ha jî li min guhdar dikê, min ew dia nedikir û min dengê xwe nedihilda ji ber ku tirsa wî ew bû ku ev diayê wî bê ji duayê riyayê, wextê ku riya jî bikeviyê di ava îxlas nema. Dêmek birayê mî hêja, xwişka mî ezîz ji bo xatirê ku em Van deh rojê xwe talî îstixlal bikin, şertê yekem, bingehê yekem ku em nêtê xwe safî kin ji bi Xwedê Teala re, em bibine ji wan kesê xudanê îxlasê. Şertê di duwa di van deh rojê ha de ku em hedefê xwe û me berî niha jî me xelekin dane diyarkirin ku em gerek armancê xwe, hedefê xwe tehdîd bikin. Di van deh roja de jî gerek mirov hedefê xwe tehdîd bike, ev deh roj in, eger ji destê te çû, Xwedê zanê ka saleke dî em ê sax bin yan na. Ji ber vê yekê van deh roja de hedefê xwe tehdîd bikin ku win ji xwe re tê de limêjê xwe û îbadeta xwe û û xwendina Quranê û zikrê Xwedê Teala win bikin. Îmamê Xezalî Xwedê Teala jê razî be di kitaba xwe de Îhya'u Ulûmiddîn rîwayet dike yan jî dibêje gotina xwe Dibê eger Xwedê Teala ji mirovekî hez bike, dibê wî tewfîq dike di weqtên pîroz de, di demên pîroz de ji karekî pîroz re. Fe ev demên pîroz in, şev ne pîroz in, roj ne pîroz in. Ew Xwedê Teala ku tewfîqa me bide ku di van demên pîroz de em karekî pîroz bikin, em ê bibine ji wan kesên ku bikevine bin dilovaniya Xwedê Teala de. Şertê siyem ku hûn di van deh roja de jî hûn bikin sedeqa. Sedeqe gelî bira tiştekî gelekî mezin e, ji ber ku sedeqe tiştek nîne weke sedeqê ku me xilas dike ji belayên dinyayê û me nêzîkî Xwedê Teala dike. Meyze bikin Pêxember eleyhî selatû weselam rîwayet dike, dibê ew kesê ku sedeqekê dike di vê dinyayê de Xwedê Teala weke wêna li biheştê diyê de û meztir jî Xwedê Teala wê sedeqa wîna jê re mezin dike. Sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ev gotin ji Pêxember eleyhî selatû weselam his kiriye, hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Ya Resûlê Xwedê, min di zewî hene, min di bexçe hene, ez dixwazim ku her dika jî ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bidime feqîre. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Ber yek ji bo xatirê xwe cihê Xwedê. Xwedê Teala bê ya dî jî ji ber xatirê rizqê te û zarokê te bê. Ew zilam bi navê xwe jî ew sehabî bi navê xwe Ebû Dehdah e. Ebû Dehdah wextê ku hatiye wê zewya ku hîbetî Xwedê Teala kiriye ji bo xatirê ku ji feqîr û hejara re gotiye pîreka xwe derkeve ji vî zewî ev bû zewiyê Xwedê Teala tişkî me tê de nîne pîreka wî jî lê vegerandiye Rebîhel bey'u Rebîhel bey'u Eba Dehdah. Ji ber vê yekê sedeqa tiştekî gelekî girîng e ku win di vên şeve van şevên pîroz de win bi kar bênin meyze bikin. Em muhtac in roja qiyametê ku emelekî salih hebê. Tiştek nîne li vê dinyayê ku win karibin bişiyênin li axiretê de weke sedeqê. Ji ber ku şerîketa wehîd ku tişta dişiyênê, firma wehîd, şerîketa şehn ya ku dişiyênê tiştê wan li vê dinyayê bo roja qiyametê, bo axiretê pişiya wa, Şirketa feqîra ye. Wextê got perê xwe, sedeqa xwe dixê destê feqîrî de, ew ê feqîr şerîketa şehnê ye ku wê sedeqa te li pişiya te hazir bikê roja qiyametê. Ji ber vê yekê sedeqê bi di van şevên pîroz de û nexasim ku hûn dizanin li welat îro li Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê çiqa feqîr û belengaz û hejar û kesên penaberî ku Tacê nanê xwe yî rojê ne. Pêwîst e ku em di van mehên Remezana pîroz yan jî van dehê rojên mayî de di meha Remezana pîroz de ku em her şev ku hûn sedeqekê bidin welew sedeqekî biçûk bê. Pêwîst nake ku tê tiştekî gelekî mezin bikê, tu zêdeyî taqeta xwe tu barê xwe giran bikê. Ew sedeqa ku tu hesêb dikê biçûk wextê ku gelek ji me wan sedeqata bidin wê bi hev re kom bê wê alîkarîkî gelekî baş Bi wî feqîr û wî hejarî re bike. Ji ber vê yekê hewl bide ku şevek ji van şevên pîroz ji te xilas nebe, ji te derbas nebe, îlle got wa şeva de tu sedeqekê bidê, ji ber ku sedeqe gelek fayîdê wê bo me hene. Berî ku tu behsa feqîra bike, tu dibêz alîkariya feqîra dikim, alîkariya xwe bike di riya sedeqê de. Sedeqa wê pîş ya te bê roja qiyametê, ya di dûa ku sedeqe wê bibê sebebê ku melaîketên Xwedê Teala Dua ji te re bikin ku Xwedê Teala bereketê bixê rizqê te de. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa di hedîsa Îmamê Buxarî ku Ebû Hureyre rîwayet dike dibê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê her rojek sibihê du melaîket dibakin dua dikin ji Xwedê Teala re. Yek dibêjê Allahûmme e'tî munfîqen xelefa êdî dibêjê Allahûmme e'tî mumsîken telefa. Yek ji melaîketa dua dike dibê ya Rabbî ew kesê ku sedaqata dike, xêrê dike dibê ya Rabbî xelef û ewedê lê vegerêne û ew yekê ku destê xwe digirê û bexîltiyê dike melaîket dua nifrîna lê dikin dibê ya Rabbî wî malê wîna telef bibe. Ya di duwa ku sedaqa sedaqa te wî agirê gunhê ku te di jiyana xwe de dike ew agirê wêna tefêne çawa hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam dibêje Wessedaqatu Tutfi'ul xetî'ete kema tutfi'ul ma'un nar, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Sedeqa we wê agirê gunhê we bitefênê çawa ku av agir ditefênê. Ya sisiye roja qiyametê wê tê li bin sîbera sedeqa xwe bê roja qiyametê ew tav ew ewa ku nêzîkî îbada dibê di wê zehmetiya roja qiyametê de tê di bin sîbera bin siha sedeqa xwe de bê çawa Pêxember eleyhî selatû weselam Di hedîsa xwe de dibêje, Înnema yestezillul mu'minu yewmel qiyameti fî zilli sedaqetih. Mirovê mu'min roja qiyametê di bin sîbera sedeqa xwe de ev însanê hana dimênê. Ji ber vê yekê wextê ku hûn bidine feqîra hûn alîkariya feqîra bikin, feqîr jî alîkariya we dikin ji ber ku wê karê we, wê sedeqa we ji we re şehn dikin roja qiyametê. Ji ber vê yekê di hedîsa pêxember de eleyhisselatu weselam, Wextê ku derbas bû el cem Aîşe, Aîşe jî berxek ser jê kiriye û çê kiriye. Pêxember eleyhî selatû weselam derbas bû el cem Aîşe, ji Aîşe sual dike dibê ya Aîşe ma çima? Dibê ya Resûlê Xwedê hemi çû mil tenê maye. Ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam hij mil dikir fe mil tenê maye. Pêxember eleyhî selatû weselam cewaba wê daye gotiye na hemû maye tenê mil çûwe. Ji ber ku ewa ku te da feqîr e, ewa ku te te alîkariye xelkê kir, ew bûya ku ji me re roja qiyametê wê ji me re bibê zuxur. Bizanibin ew qa malê ku em kom dikin, em dixezinînin, ti fayîda me tê de nîne. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Yeqûlul ebdu malî malî, her însanek ji me re dibêje perê min, perê min, weleyse lehu min malîhî îlla thelath, û tişkî me di perê me de nîne îlla sê tişt. Ma ekelte fe efneyt ew lebiste fe ebleyt ew. A'teyte fe aqneyt. Ji ber vê yekê ew xwe bi malê me, ew perê me ku em her tim di heyata xwe de em kom dikin, em dixezinînin, tişkî me tê de nîne illa ew perê ku em serf dikin em pê dixwin xwarinekî ew me înha kir yan jî em cilekê li xwe dikin ew cil jî dirizê û yan jî em dikine sedeqe ku em dixine destê feqîra de û zêdeyî wê ne ewa ku em dihêlin ti fayîda me tê de nîne ew fayîda zarokê me tê de hene ama ya mûte em jê mehrûm bin ji ber vê yekê hê ti li heyata xwe hê ti sax îstîxlal bike ku ti hin perê xwe bişiyênê pîşiya xwe roja qiyametê di riya şerîketa şehnê de. Gelek şerîkatê şehn îro di dinyayê de hene, yek şerîke tenê mutexessis e ku we perê we, malê we ji we re bişiyêne roja qiyametê. Şerîkatê li dinyayê de pera tehwîl dikin, şehn dikin nabeyna welata de, di nabeyna bajara de. Heta niha ti şerîket çê nebûwe ku pera tehwîl bike ji dinyayê bo axirete, ji xeyra şerîketekê tenê ew jî navê xwe şerîketa feqîra ye. Şertê çara gelî xwişkê mî hêja birayê min ezîz ji bo xatirê em bibine ji wan kesên ku di van dehên rojên mayî de em ji wan kesên bin dilovaniya Xwedê Teala de bin û em ji wan kesên ku gerdena me bê azadkirin ku tê bi rengekî teamul bike ku rojê tey dawî ne. Hesêb bike ku ev textor teblîxa te kiriye ji te re gotiye deh roj tenê mane jiyana te re tê çi bi rengî kê? Ji ber vê yekî pêwîst e û meyzeke li derdora xwe jî çiqa dost hebûn, çiqa heval hebûn, dibê ku di malbatê me de bûn, Remezana çû bi me re bûn, heta berî heyvekê du heyva jî bi me re bûn, lê îro ne bi me re ne, ne li civata me ne, ne li ser sifra me ne. Xwedê zanê ka tê jî sax mênê heta Remezaneke dî yan na. Bi vî rengî teamul bike ku tê meyze bikê ku tiştên ku ji te re lazim e îstîxlala van deh roja bikê ku tu xwe xilas bikê. Eger tu mirî di van deh roja de Xwedê Teala emrê we dirêj bike bi selah û selametê înşeallah lê her yek ji wê me bimirê. Eger tu mirî tu xilas bûyî, te ji xwe re qezenc kir ev rojê hene û eger tu sax mayî ev jî ji te re bû karek û emelek ku tu pê de berdewam bikê. Bi vî rengî înşeallah ez omîda min heye ku ez û we em ji wan kesên ku bikevne bin dilovaniya Xwedê Teala de û gerdena me di wê de azad bibe ji agirê cehnemê de ez û we û miriyê me hemika înşeallah û heta sibe jî hûn bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşûq.